Temaşevanê me ji bo bêtir derbarî êrîşên berdewam yên li ser Şingalê him jî li ser herêmê de em nas bikin rewşa dawî ya Şingalê çi ye? Armancên van êrîşan li ser Şingalê û him jî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çi ye? Temaşevanê me bi çi rengî mirov dikare li ser himber van êrîşa bisekine? Wê rojnamevan Argêş Şingalî ji Şingalê beşdarî bultena me be. Birêz Argêş dema te baş be. Îro êrîş li Şingalê pêk hat ji xwe li gorî YBŞ'ê hevrêyên wan gihiştine asta şehadetê destpêkê sersaxî em ji we û ji tevahî xelkên Şingalê re û gelê Kurd re dixwazin. Em dixwazin rewşa dawî ya Şingalê nas bikin birêz Argêş. Dem baş ji bo we û hemû temaşevanên televîzyona we. Bi rastî jî dema ku mirov vê pêvajoyê hinekî dema ku serokê derve em bijin serokwezîrê derve dewleta Tirk a dagirker ku Iraqê kiribû taybet jî seredana Başûrê Kurdistanê kiribû armanca wê ji vê yekê ev bû hedefgirtina civaka Êzidî yan jî hedefgirtina sazî û dezgehên ku xwe dibin rêveberiya xweser re yan jî netewa demokratîk de xwe bi rêve dibin. Sedemên hevdîtinê wan bi xwe ev bû ku êrîşên xwe li ser herêmên parastina medya zêde bikin. Ji xwe ev her tiştê ku li Şingalê û herêmên parastina medya tê de kirin hemû jî bi hevkariya PDK'ê ev yek pêk tê. Ji xwe ev demek dirêj bû bi rastî jî balafirên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê digeriyan ku bi awayekî ne normal li ser herêma Şingalê digeriyan çê balafirên şervan çê yên keşfê bûne. Ji xwe îro bi rastî jî encamên hevdîtina rayedarên dewleta Tirk û rayedarên PDK'ê îro di saet diduwan de di duwan kêm deh deqan de li herêmê Serdeştê pêk hat ku Serdeşta Çiyayê Şingalê ku yek ji wan herêma bû ku hemû gelê Şingalê di wê derê de hatibû bicihkirin di dema siyê tebaxa sala 2014 de ku her kesî xwe li ser deşta Çiyayê Şingalê girtibû, îro dewleta Tirk a dagirker êrîşî wan herêma kir. Weke ku di daxuyaniya YBŞ'ê jî de hatibû diyarkirin we jî di bultena xwe de got ku sê hevrên wan hatine şehîdkirin, hîna jî nasnameyê wan nehatine diyarkirin. Her wisa jî Saziya Malbatên Şehîdan a Şingalê diyar nekiriye ku merasîm wê bi çi awayî bête pêkanîn lê helbet wê di saetên pêşiyê de yan jî em bêjin di deqeyên pêşiyê de wê hem nasnameyê hevalên şehîd her wisa jî merasîma bîranînê wê bi çi awayî bê merasîma bi xakspartina wan cangoriyên Şingalê wê were diyarkirin. Bi rastî jî ev ne cara yekemîn e ku dewleta Tirk li wê herêmê êrîşên xwe pêk tîne. Sedema van êrîşan jî ji xwe YBŞ'ê jî destnîşan kiribû. Bi rastî jî gelê Şengalê hem ji Başûrê Kurdistanê qefle bi qefle vedigerê ser cih û warên xwe hem jî ji Serdeşta Çiyayê Şingalê ku gelê Şingalê nexwest Tirka çiyayê xwe bide yan jî bêjin Tirka çiyayê Şingalê bide xelkê em bêjin Bakurê biborîn Başûrê çiyayê Şingalê li Serdeşta çiyayê Şingalê bi cih bûbû beriya çend rojan nêzî 50 malbatî vegeriyan herêmên Til Ezêr Sîba Şêxidir wan hereman dewleta Tirk ji vê yekê aciz e hem wisa jî PDK jî ji vê yekê aciz e ku gelê Şingalê werê vegerê li ser cihê warên xwe çarenivîsa xwe xwe bi xwe diyar bike bike yan jî biryara xwe bi xwe bi xwe bide û li bin neteweyeke demokratîk de jiyan bike. Ji xwe êrîşên dewleta Tirk bi rastî jî hemû herêmên ku li bin netewa demokratîk de xwe bi rê ve dibin yan jî parastina xwe dikin hemû jî bi heve girêdayîn. Çend kêlî beriya êrîşa li piştî êrîşa Yanî ji xwe em dihatin ser vê yekê birêz Argêş. Hemwextî êrîşa li dijî Şingalê îro Rojava jî êrîş pêk hat. Yanî armancên Dewleta Tirk ji van êrîşan çi ye birêz Argêş? Bi rastî jî armancê dewleta Tirk û hevkarên wan PDK hem ji Şingalê hem jî ji Rojavayê Kurdistanê ew in e ku herêmên ku li bin statuwa rêveberiya xweser de yan jî bin netewa demokratîk de xwe bi rê ve dibin ne mihtacî wan însan e yan jî mihtacî netew dewletperest bin wan hedef digire. Sedemê wan ev in e ji ber ku bi rastî jî niha PDK jî di van di van kêriya jî de beriya van siheta jî dema ku êrîş li ser Şingalê û Rojavayê Kurdistanê dihate kirin herêmên Biradostê vala dikirin. Pêşmergeyên PDK'ê bi dewleta Tirk re hevkar e ku êrîşekê li ser herêmên parastina medya li dijî gerîlayên azadiyê pêk bînî. Bi rastî jî hemû ev yeka pêkve girêdayî ne û ev yek jî bi hatina şefê faşîst ê dewleta Tirk Hakan Fîdan ku beriyê serokê MÎT'ê bû seredana Bexdadê kir ku xwest pkk bi xwe jî bi nav weka Iraq bi nav bike ku bixe lêsta terorê de lê Iraq ev yek bi xwe qebûl nekir lê Başûrê Kurdistanê dema ku seredana wan kir hembêz dikir di heman demê de jî êrîşî rojnamevana dikir û rojnamevan li Başûrê Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê hedef digirtin. Bi rastî sedemê wan ew in sedemê van hevdîtina û nîqaşê ku di van hevdîtina de hatine kirin Îro dide diyarkirin ku nehêlibin gelên ku xwe di bin neteweya demokratîk de xwe diparêzê yan jî xwe parastina xwe ya rewa esas digire, ew nehêlin êrîşî wan dike, sedemên wan ew in jî PDK jî rê didê ku heta ku karibe êrîşên mîna herêmên li Şingalê, Rojavayê Kurdistanê, Silêmaniyê, Mexmûrê van derdora jî bike. Yanî weka ku we jî da diyarkirin di bultenên we jî de derkete holê. Bi çend deqa piştî êrîşa Şingalê êrîşî navbeyna Qamişlo û û Amûdê jî hate kirin. Her bi heman şêwazî bi heman rengî êrîşî wesayîtêkê hate kirin. Dewleta Tirk û bi hevkariyên hevkarên xwe PDK'ê dixwazin şerekî berfireh li Başûrê Kurdistanê bidene meşandin. Wî şerî jî derbazî herêmên ên din jî bikin. Mîna Şingalê, Telahferê, Mûsilê êrîşî van derdora jî bikin. Lê gelê me civaka Êzidî bi xwe haydar e, bi lîstokên PDK'ê ne bawer e. Wê ti cara jî nekeve xefkên ku PDK li pêşiya gel vedigerîne. Niha gelê me bi rastî jî qefle bi qefle ji kampên Başûrê Kurdistanê vedigerin Şingalê. Sedemên wan jî ew in e. Beriya em bêjin çend meha ye li herêmên Xanesorê jî heman bi heman şêwazî kirin. Gel vedigeriyan li malê vala dixistin heta ku PDK rabe daxuyaniyê bide ku bêje Şingal ne aram e. Venegerine Şingalê li vê derê bû. Sedemê wan jî ew in ku hilbijartinên parêzgehan tên. Dengên civaka Êzidî yê di kampan de niha esîr in. Ev neh salê xwe derbasî sala nehemîn dibe ku li wan kampan de esîr in. Wan denge careke di qezenc bike, wan denga jî ji xwe re di hilbijartinên parêzgehan yê Iraqê de bikar bîne. Ji xwe PDK'ê niha bi hikûmeta Iraqê re ketiye pêşbirkê de li ser hemû mijarê wan mûçe ne. Lê mijarê wan ê esasî ku dewleta Tirk 75% ji axa Başûrê Kurdistanê dagir kiriye, 30% ji aliyê Bexdad û Iraqê û Mûsilê ve axa Başûrê Kurdistanê 18 Şe'bî tê de ye. Belê. Birêz Argeş, dema me zêde tune ye dixwazim wê yekê jî te bipirsim. Li hemberî van êrîşên domdar him li ser Şingalê him jî li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yanî li hemberî van êrîşan pêwîst e çi were kirin birêz Argeş? Bi rastî jî tiştê ku te were kirin hevgirtinan gelan pêwîst e, biratiya gelan pêwîst e. Bira gelê me ne Rojavayê Kurdistanê, ne Bakur û Rojhilatê Sûriyê, ne jî yê Başûrê Kurdistanê, ne jî yê Şingalê nekeve xefk û lîstokên dewleta Tirk û PDK'ê de. Ji ber PDK'ê êdî dema wê derbas bûye. Yanî expire bûye ku ber bi dawiyê ve, ber bi tunebûnê ve diçê bera gelê me êdî nema ji lîstokê wan bawer bike. Her wisa jî gelê Rojavayê Kurdistanê ber nema ji derdorên xwe bawer bike. Êdî Statuya hatiya dayîn, rêveberiyek hatiya dayîn, her kesî bawerî pê aniya. Niha pêwîst e gelê Şengalê jî bi hemû rêbazên ku Başûr û Bakur Rojhilatê Sûriyê çi rêbaz bi kar aniye heta ku statu hatiye qebûlkirin di aliyê navnetewî de, niha pêwîst e Şengal jî pêk bîne. Bi rastî jî ew gelên ku ew dewlet û saziyên navneteweyê ku Qirkirina Şingalê weke cînosayîd qebûl kirine gerek îro de deng ji xwe derêxin, biryarên xwe bidin ku çima ev êrîşên dewleta Tirk li ser Şingalê heta roja îro dewam dikin. Hîna bi dehezaran gelê Êzidî di destê çeteyên DAIŞ'ê de ye çarenûvisa wan ne diyar e. Hîna bi dehên gorên komî di Şingalê de ne dewleta Iraqê diyar nekirine û keşif nekirine ku ev gorên bi komiyê civaka Êzidî ne. Her wisa jî em vê jî bi bîr bêxin. Bi rastî jî êrîşên di vê dema dawiyê de pêk hatine hemû jî di alanên artêşa Iraqê de bûn. Gerek artêşa Iraqê. û hikûmeta Iraqê vê yekê ji xwe jî pirs bike çima dewleta Tirk îhtirafê yan jî bi artêşa Iraqê nake çima helwesteke cidî li hemberî dewleta Tirk nade ku êrîşê wan li bin aleya Iraqê de li ser herêmên wan pêk tînin. Bi rastî jî em dikarin vê bêjin lê di heta niha jî dewleta Iraqê li hemberî hemû êrîşên ku li ser Şingalê têne kirin bi rastî jî bêdeng e û ji xwe Başûrê Kurdistanê glopeya xwe ya kesk ji dewleta Tirk a dagirker re pêxistî ku êrîşên xwe li ser herêmên Şingalê zêde bike. Gelek spas ji bo te birêz Argêş Şingalî rojnamevan ji Şingalê derbarî êrîşên li ser Şingalê û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê beşdarî bultena me bû. Spas.